bibim kulin bifirm ber be zamanete Ez ê bibim deng bej bixwînim li ser bejnate Ger bibe berf, ger bibe qeşa û behoz Ez tu çarîna xapînim, ez ê bimînim li ser soz Navê te min li ser kevirên çiyayan kulaye Ez kirine te di nav xwîna min de mîna zerraye Gelek sal derbas bûn ez hîn li benda te me Di her şevin tarî de ez bi xeyalate me Dünya her çi qasil ber çavên min bibe teng Dengê te di guhê min de ye wekî şîrîn tirîn deng Tu şaxbanûya qesra dilê minî her dem Ez koleyê eşqa te me bê tirs û bê xem Aximan, aximan, dildara dilê min Tu yîken ya ser lêvên min û rûniya çavê min Bê tezmîna dareke bê pelû bê fêkî me Bê tezmîna çivîkeke bask şikestî û sêwî me Were ba min destê xwe bide destê min Bila ev dinya bibe şahîdê eşq û peymana min Eger mirin bê û min ji vê dinyayê bibe Ez ê navê te di binaxê de jî bixwere bibe Wê li ser gora min gulên sor û zerşîn bibin Wê evîn dar werin û li ser çîroka medîn bibin Rojê min bê tesarin wekî zivistanê Dilê min din alemîna bilbî